وروي عن ابن عباس عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: اليوم الذي غفر الله فيه لآدم عليه السلام أول يوم ذي الحجة. یەکێ مەها ذی الحجە چارشەما گۆ دەرباس بوو، یەکێ مەها ذی الحجە بوو، ئیرۆ سیەیێ وێیە. خودێ تەعالا تۆبا باڤێ مە ئادەم عەلەیه السلام دی یەکێ مەها ذی الحجە دە قەبوول کرد. باڤێ مە ئادەم عەلەیه السلام خودێ تەعالا عز وجل تۆباوی دی یەکێ مەها ذی الحجە دە قەبوول کرد. ئەم تەڤ موحتاجێ تۆبێنە. تۆبا مە دەهەی موحتاجێ تۆبێیە. بۆ ئەم تۆبە بکن. ژ گونهێ خوە، ژ خەتایێ خوە بۆ مە کر. ئیجا گەلی جەماعەتێ وەختێ پێخمبەرێ مە حەزرەتی موحەممەد عەلەیه الصلاة والسلام گۆ نمێژ دکرد، نمێژێ ڤالا دبوو، نمێژێ ڤالا دبوو دگو استغفر الله استغفر الله استغفر الله. ئەڤ تەسبیحاتێ گو ئەم دکن پێخمبەر کرنە علیه الصلاة والسلام. صحابیێ کیرام جێ سوال کرن یا رسول الله مە لمێژ کر، یانی ئەم ژ خودێ را چوونە سەجدێ، یانی ئنسانەکی گۆ گونە خەتا دکێ ئستغفارێ دکێ. رسول ئەکرەم صحابی یار گۆت گۆ لمێژا گۆ مە کر نە لایقێ عەزەمەتا خودێ تەعالا. وەختێ گۆ حەزرەتی موحەممەد عەلەیه الصلاة والسلام نمێژ کێ و بێ استغفر الله استغفر الله، ئیجا ئێمە ملیۆن جار استغفر الله ژ نمێژا مە، ژ تاعەتا مە و ژ عیبادەتا مە گەلی موسڵمانە. خودێ تەعالا باڤێ مە ئادەم تۆبا وی قەبوول کرد یەکێ مەها ذی الحجە. گەرە کەمتەر تۆبە بکن. مە گۆت هیدایەت بو خودێ تەعالای نەولۆ، یانی تەبلیغ عایدێ مەیە. فیرعەون، فیرعەونێ مسرێ دەعوا ڕەبیتیێ دکرد، ئەما پیرەکاوی موسڵمان بوو. یانی هیدایەت بە رب العالمینە، ئەما تەبلیغ، گۆتن، شیرەت ئەمرێ خودێ تەعالا گۆم ژ هەڤدۆ رە بێژێ. رۆژا ددوا دڤان رۆژا رۆژی خێراێ مەزنە دبێژێ رسول ئەکرەم علیه الصلاة والسلام من صام ذلك اليوم غفر الله له كل ذنب. ئەو ئنسانێ گۆ تۆ ژخوەر رۆژی بگرێ دڤان رۆژا د خودێ تەعالا گونهێ وینی بچووک عەفو دکێ. ونێ بێرۆژی دنیا گەرمە راستە، ئەما سبحان اللە والحمد للە ولا اله الا اللە واللە اکبر م کارم بێژم تۆبە ئەم کارم بکەم مێژا بجەماعەت جامیێ ئەم کارم بکەم خوەندنا قورئانێ تۆبە دانا زەکاتێ رۆژیا قەزا گۆ چوبێ مەرۆ کارێ بکێ رۆژا ددوا واليوم الثاني استجاب الله دعاء يونس عليه السلام. خودێ تەعالا تێ ونز مەعلومێ وەیە نەبی یونس علیه السلام بێ ئەمریا خودێ تەعالا کرد، یانی گۆت و گۆت و گۆت خەلقێ عراقێ رە خەلکێ بڕیاوی نەکرد نەبی یونس ژناب وان باز دا، پشتی گۆ ژناب وان باز دا بێ ئەمریا خودێ تەعالا، یانی خەلک یانی وەختێ گۆ خودێ تەعالا بخوازێ هیدایەت زەح قۆڵایی و گۆ وەختێ خودێ تەعالا نەخوازێ. نەبی یونس عەلەیه السلام گۆ چما قەومێ م ئیمانێ ناینن؟ ژناما قەومێ خوە باز دال گەمیە سوار هات، شەڤە، تاریە و ژ گەمیە ئاڤێتن بنێ بەحرێ و ماسی ئەو قورپاند لە ناڤا زکێ ماسی دە دوێ مەها ذی الحجە خودێ تەعالا نەبی یونس ژ زکێ ماسی دەرئانی دڤان رۆژا پێنجشەمە یانی دۆ. رۆژا سیە. من صام ذلك اليوم كان كمن عبد الله تعالى سنة لم يعص الله في عبادته طرفة عين. Ew kesê ku ji xwe re rojî bigirê di van her deh roja de, Xwedê Teala jê re bi salekî qebûl dike weke ku tu carê bêemriya Xwedê Teala nekir wele tu çavê xwe bigirê û vekê. Çiko rojî zehf li nefsê zehmet e. Rojî ji nefsê re zehmet e, xêra wê mezin e. Yanî bi her deh rojê ku em dibêjin li cem Xwedê Teala ku Xwedê Teala bi wan sûn dixwê dîqeta me dikişênê, dibêjê. Wel-fecri we leyalin eşr. Wextê nimêja sibehê bê çiqa qîmetlî ye. Însanekî ku nimêja sibehê bike weke însanê ku telefona xwe têxê şarzê û 100% şarj çêbibe. Însanekî ku nimêja sibehê kir 100% telefona wî şarj bûye. Û nîvro û esr û hakeza bê çilo telefona me muhtacê şerzê ye, ruhê me jî muhtacê şerza îbadetê ye. Wextê ku şerza telefonê xelas bû, ew telefon bi kêr nayê, naşxulê. Îca gerek mero ruhê xwe şarj bike bi limêja sibehê van her deh rojê beriya eyda hacî ye. Îca gelî cemaetê wesiyeta min we sibel qiyametê me ji hevdu bêne sualkirin. Em dixwazin xortê we tobedar bi, nimêja xwe bike, qîzê we bi iffet bi, tesettura wan hebe, nimêja xwe bike, zekata malê xwe bidin li me gotine. Resûlê Ekrem digot sallallahu aleyhi ve sellem, Nebî Nûh aleyhisselam, Îbrahîm aleyhisselam, hîdayet bi Xwedê Teala ye. Îbrahîm aleyhisselam bavê wî putperest bû. Bavê wî kafir bû. Ema Hezret Îbrahîm kalkê temamê pêxembera ye. Ulul Azam, Pêxemberê mezin e, ji wî babî Xwedê Teala qîma wî hate û xuliqand. Yanî hîdayet bi Rebbil Alemîn e ema teblîx û gotin û îrşad goreva mêrkê misilman gon tev goreva xwe bi cih bînin. Roja siya weke îro dibêje. اليوم الثالث الذي استجاب الله فيه دعاء زكريا عليه السلام معلومە زەکەریا علیه السلام زارۆکەی وی چێ نەدبوو خودی تعالی سێ دێ مهێدە دوعاوی قبول کرد حضرت یحیی علیه السلام دای دڤان ڕۆژا چ دەردێ وە هەبێ بێژن لا اله الا الله و دوعا بکن نبی موسی علیه السلام زەعف قنجیا نەبی موسی li vê ummetê heye Xwedê rehma xwe lê bike selat û selamê Xwedê Teala lê bin. Xwedê Teala roja siya çi kir? Dua Nebî Zekeriya qebûl kir Hezretî Yehya aleyhisselam dayê. Roja çara doğum tarîxa Hezretî Îsa اليوم الرابع الذي ولد فيه عيسى عليه السلام عیسی علیه السلام roja çarê vê mehê Xwedê Teala ewaniya dinyayê. من صام ذلك اليوم نفى الله عنه البأس الفقير والفقر ئەو ئینسانێ گۆ چار roja rojî bigirê Xwedê Teala wî ji feqîrtiyê xelas bike. Wî muhtacî kesî nake. Bela ji deriyê wî dibe. Wî mustexnî dike, wî xenî dike. Dibêje Welyewm elxamis elyewm ellezî wulide fîhî Mûsa aleyhisselam. Roja pênca, roja ku Nebî Mûsa aleyhisselam ji diya xwe re bûye. Ev her deh rojê beriya Eyda Haciya her yekê ku Rebbil Alemîn di Quranê de bi wan sûn dixwê dîqeta me çekmîş dike, her yekî munasebetekî wê heye. Roja pênca Hezretî Mûsa aleyhisselam. Hatiye dinyayê. Kî got men same zalikel yewm? Gotiye, Xwedê Teala wî bêrî dike ji nîfaq û ji ezabê qebrê. Yanî munafiq nabe, dirûtiya nake. Xwedê Teala Azze we Cel ezabê qebrê nade wî însanê ku rojî bigire. Roja şeşa ku mero rojî bigire, Xwedê Teala nezera rehmê dike, Men samehu yenderallahu ileyhi birrehme fela yu'azzibu ba'dehu ebede. Însanekî ku roja şeşa ji xwe re rojî girt, Xwedê Teala Azze we Cel rehmê lê dike û nema wî dide ezabdan ebeden. Îca tiştê ku ji me bê Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah Allahu ekber tehlîl û tehmîd mero wan bike û tekbîr di van rojê mubarek de. Di van rojê ku bi zêr nayê kirîn. Deriyê tobê vekiriye, mero poşman bibî ji gunhê ku mero kir ji dil samîmî Xwedê Teala gunhê mero efû bike. Yê ku Xwedê Teala keremê pêr bike û rojî bigire heft roje, Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Welyewm es-sabi' el-yewm ellezî yeglaq fîhî ebwabe cehennem we la tuftah hetta temde eyyam el-eşr. Û heftê vê mehê çi ku di fiqhê de dibêjin Remezana piçûk. Yanî ji van her deh rojan dibêjin Remezana piçûk. Hingî ku mukafatê wê li cem Xwedê Teala mezin e. Roja heftê wê deriyê cehenemê tê girtin heta siba eydê nayê vekirin. Di fiqhê de dibêjin Remezana piçûk û mukafatê wê mezin e.